Wezîrê Karê Navxwe ê Tirkiyeyê Selamî Altinok ji bo civîna ewlekariyê a hilbijartinê hat Amedê. Wezîr bi heşt waliyên li herêmê re her wiha bi gerînendeyên emniyet û serokên cendermeyên bajaran re jî kom bû. Wî da zanîn ku li heşt herêmên Tirkiyeyê ê civînên hilbijartinê bên lidarxistin û di civînan de şert û mercên herêmê û ê ewlekariyê ên hilbijartinê bên nîqaşkirin. Wezîr da zanîn ku beriya Amedê li Wanê jî civiyane û piştre jî ê li Edenê û li Entabê jî heman civînan li dar bixin. Wezîrê Karê Navxwe got, Ji bo hilbijartinek demokratîk û azad çêbe, ji bo gel bi awayek ewle here dengê xwe bide, xebatan dikin. Her wiha diyar kir ku çi tedbîrên ewlekariyê lazim be ê li serê îstişare bikin da ku rûdanên ku xetereyek çêke ji bo hilbijartinê çênebin. Hêjayê gotinê ye ku ji ber rewşa aloz li herêmê li gelek navçeyan ciyên hilbijartinê hatin guhertin. Li navçeya Sûra Amedê jî li neh taxan wê 57 sindoqên dengdanê ciyan were guhertin û bibin taxên din ên navçeya Sûrê. Li ser biryara Lijneya Hilbijartinê a Sûrê nêzî 31,000 hilbijêr wê mecbûr li taxên din dengê xwe bidin. Navçeya Sûrê jî li çend taxan xweserî hatibû îlankirin. Baskên ciwanan ên li bajaran ên pkk li kuçeyan xendekan kolan û di navbera wan û hêzên ewlekariyê de ev demekê dirêj e gelek pevçûn çêdibin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.